Dema ku tunebûn dibe dibistana Xwedê. Endema yekûnil ğiyab medresetullah. Wexta ku Xwedê, wexta em Xwedê nabînin, Xwedê çawa kar dike? Bala xwe bide sifir Eşe'ya, pirtûka Eşe'ya beşa 45 û ayeta 55. Ez ê tenê parçekê çûjik jê bixwînim. Dibêje, Ya Xudan bi rastî tu Xwedayekî veşartî. Yani ez te nabînim. Karê te tiştê ku dikê di dinyayê de, di nav heyata însana de veşartiye, ne bêlî ye, xuya nake. Em nabînin. Em destê te nabînin. Bi çavan em destê te nabînin. Em ê bibînin heger rast Xwedê, Xwedê nayê xuyakirin, Xwedê nayê dîtin û wexta ku Xwedê nayê dîtin bi çi awayî, bi çi rengî Xwedê nayê dîtin. Gereke em Xwedê bi cismê wî bibînin, lê gereke em destê Xwedê yanî em karê wî bibînin, gerek em em zanîbin ino Xwedê li vir tiştek kiriye, di heyata me de tiştek kiriye, bê ku em dest bibînin an jî em nebînin. Gereke di serê me de bê û em qenc vê fikira hanê fêm bikin ino ew wextê hanê ê ku gelekî em pê dihesin Xwedê hayê wî ji min tune ye. Xwedê min nabînê. Xwedê nizanê ez heme lê tune me. Di wî wextê hanê de ê ku ez bi vî rengî difikirim, di wî wextê hanê de bêtir wext e ê ku Xwedê tê de bi rengekî kûr û hêja ji bo min û di heyata min de kar dike. Wexta ez destê wî nabînim, wexta ez dengê wî nakim, wexta ez pê nahisim, wexta ku ez nabînim Xweda tiştekî bi min re dike, ez bang dikim û Xwedê bersîva min nade, ew wextê hanê ê herî hêja ye ê ku Xwedê tê de ji bo heyata min tiştekî dike. Bi rengekî kûr di wî wextê hanê de Xwedê di heyata min de dişixule. Pir cara em difikirin Xwedê le'no bersiva me nade Xwedê Xwedê tune ye. Le'no Xwedê bêdeng e yanî Xwedê tune ye. Na gerek em zanîbin bêde û pir caran min gotiye bêdengiya Xwedê ne yanî Xwedê tune ye. Wexta ku Xwedê bersiva wî dereng ji me re dimîne ne mana wê Xwedê min refût kiriye. Wexta ku ez digihim ber wan qapiya û qapiyê ku kilît in li ber min ne mana wê dawiya çîrokê ye. Ew ne dawiya çîrokê ye ji bo min. Çiqas mirov hene ê ku dua kirin û tiştek nehat guhertin. Çiqas xizmetkar hene ê ku xizmeta Xwedê dikin bi emanet xizmeta Xwedê dikin û dawî de jî ketin rewşna de ti carî fêhm nakin. Nizanin bê ji bo çi ketine vê rewşa hanê de. Rewşnî xerab. Nizanin bê çima ev rewşê hanê di heyata wa de çêdibe, çima ketine vê rewşê de. Gelek mirov hene ê golimê kirin û tiştek nehat guhertin. Gelek xebatkar, xizmetkar hene ê ku bi emanet xizmeta Xwedê kirin di dawiyê de jî ketin rewşekê de ti carî nizanin yê çawa jê derkevin, nizanin çima ketine vê rewşa hanê de. Ev pirsê hanê, ev pirsnî ne nû ne, ev pirsnî kevn in. Gelek xebatkarên Xwedê di Kitêba Pîroz de ev pirsê hanê kirin. Yek ji wan Eyûb, Dawid ev pirsê hanê kir. Ermiya ev pirsê hanê kirin, Ya Xwedan, çima di tune yî? Çima ez te nabînim? Çima te ji dev min berdaye? Ev pirsê hanê wan jî kir. Ji ber vê ya ev pirs ne nû ye. Ev pirsê hanê gelekî kevn in. Gelek hene ê ku ji nav gelê Xwedê de Di dîrokê de di rewşna de derbas bûn pê hesiyan ku azman kilît e, ne vekirî ye. Ban dikin, bankirina wan li wan vedigerê. Pê hesiyan ku Xweda bersiva wan nade, azman kilît e. Dengê wan nagihê jor, dengê wan nagihê Xwedê. Xwedê nabîsê, Xwedê li wan nanerê, Xwedê wan nabînê. Gelek hene ê ku di vê rewşê de derbas bûn. Yanî ne ti tenê di vê rewşa xerab de derbas dibê. Gelek xeyrî te di wê rewşê de derbas bûn. Rastiya ya ku gereka di serê me de bimîne û em ji vî re nekin û em îro fêm bikin. Heta wexta ku em Xwedê nabînin Xwedê kar dike. Ji bo te Xwedê kar dike. Xwedê tu carî ji dev heyata te bernade. Xwedê dibêje, Mesîh dibêje dibê heger rast tu mîhê Xwedê yî, Mesîh dibê mîhê min di nav destê min de ne û tu kes nikare wan ji nav destê min birevînê. Madam Te destê Xwedê girtiye û tu naxwazî berdê Xwedê tu carî destê te bernadê. Ji ber vê ya wexta ku tu wî nabînî, tu bi çavê xwe wî nabînî, wexta ku tu dengê wî nabîsî, wexta ku bersiv tune wexta te ban dikî, zanîbe Xwedê. Ji dev te bernedaye. Xwedê heye. Xwedê ji bo te kar dikî. Heta lew tu dengê wî nebîsî û tu wî bi çavê xwe jî tu nabînî. Di kitêba pîroz de pirtûkek heye, di kitêba pîroz de di peymana kevin de çîroka çîroka kesekî. Ev çîroka hanê çîrokeke gelekî hêja ye. Gelekî xweş e. Di vê çîrokê de tiştine gelekî ecîb hene. Di vê çîroka hanê de tu mucîze çênabin. Li ser tu mucîzetê nanivîsê. Nabêjê ino filan 38 salan nikarîbû bimeşê û li ber goleke avê rûniştîbû li benda kesekî wî bavêjê avê da ku şefa bide. Tiştekî wilo nabêjê. Di vê çîroka hanê de em nabînin ku tê nivîsandin ino pêxembertiyek tê nivîsandin li ser Mesîh an li ser li ser şe'bê Xwedê an li ser tiştekî. Pêxembertiyek jî tê de nayê nivîsandin. Di vê çîrokê de em nabînin tiştekî li ser Xwedê dinivîsîne. Nabêjê Xwedê wilo got an jî Xwedê yê wilo bike. Nabêjê tê de. Û ê hîn jê ecîbtir di vê çîrokê bi temamî de, di vê çîrokê bi temamî de ti carî behsa navê Xwedê nake. Navê Xwedê tê de nabêjê. Tiştekî ecîb em dibînin di vê çîroka hanê de. Yanî di vê çîrokê de navê Xwedê nayê gotin, di vê çîrokê de mucîze tune ne, di vê çîroka hanê de pêxembertî nayê nivîsandin, di vê çîroka hanê de navê Xwedê jî nayê nivîsandin tê de. Lê bi ser va tevî de em dibînin ev çîroka hanê û ev pirtûka hanê ew ya herî zêde Behsa serweriya Xwedê dike. Behsa Xwedê dike ino Xwedê ew hakimê dinyayê ye. Ew hakimê her tiştî ye di vê çîrokê de. Ev çîroka hanê pirtûka Estîr e. Di pirtûka Estîr de em tê de dibînin tiştekî gelekî hêja. Dema ku Xwedê tê bêlîkirin û Xwedê tune ye, di wî wextê hanê de Xwedê Çîroka te dinivîsînê. Xwedê planekê ji bo te çêdike, planeke hêja, xetateke hêja ji bo te di wî wextê hanê de çêdike. Di wir de, di wê çîrokê de em dixwînin, ez bawer dikim we teva ew çîrok xwendiye an jî piraniya we ew çîrok xwendine. Ev çîroka hanê li ser melikekî, çîroka melikekî ye, navê wî Ehşewîroj. Di wextekî de jina wî nema dimîne melik di vê çîroka hanê de. Piştî wê jî qîzek cihû ew qîza hanê tê hilbijartin, ixtiyarkirin û bibe melik. Şûna şûna wiştî jina Ehşewî roj de. Em çîrokê dirêj nakin, ez bawer dikim tev dizanin. Piştî wê jî lawê apê wê navî Mordexay çi dibîsê? Dibîsê di do bi hev re planekê çêdikin da ku yê melik bikujin. Mordexay Giliyê wana dike û yê melik tê parastin û namirê. Piştî wê jî kesek tê dibe wezîr navî wî Haman. Haman ji Mordexay hez nake. Ji ber ku Mordexay serê xwe jê re natewîne dema ku derbas dibe Haman ji ber vê ya wî ji wî hez nekir. Pirs kir Haman çi kes e? Derket Cihû ye. Ji Cihûwa teva nema hez dike. Feremanek çêkir di heqê Cihûwa de. Yê Cihûwa li hemû dera dinyayê di rojekê de di eynî rojê de wan bikuje. Feremanek di heqê wa de çêkir. Piştî wê jî di piştî wê gelek bi wextekî tiştê êgo çêbû ev melikê hanê nema karîbû xewkê rewşek xerab bi ser wî de derbas bû ban kesekî kir ji xizmetkarê ji xizmetkarên xwe werin ji me were ji me re pirtûkê bixwîne. Kîja pirtûk ya ku tê de tiştê hêja ê bi nav û deng ê ku di wê di wê memleka wî de çêbûne hatine nivîsandin. Ev kesê hanê dema ku ew pirtûka hanê vekir, çîroka Mordexayî jê re got. Çawa di do dixwestin yê melik bikujin, dixwestin wî bikujin û kesek giliyê wana kir navê wî Mordexayî bû. Di wî wextê hanê de kî derbas bû? Û berî ku ew derbas Haman derbas bibe, ji vî zilamî pirs kir, Ma nivîsandiye me çi ji Mordexayî re kir? Na me tiştek jê re nekir. Di wî wextî de Haman derbas dibe. Wezîrê wî ye. Jê pirs kir, Ma kesekî ku wilo bi melik re kiribê, gerek mero çi bike ji wî re? Haman difikirî ino li ser wî dibêje, Go gereke tu gustîlka xwe têke destê wî de û gereke bibê zilamê ê ewil di dewletê de piştî te û gelek tiştê xweş. Go deraba her tiştê ku te got, li ser vî kesê hanê here bi Mordexay re çêbike. Me bala xwe dayê de. Kişt piştî wê jî yanî berî wê jî çi çêbûye? Estîr bûye melik. Estîr jî cihû ye. Û feremanek hatiye nivîsandin ku cihû tev de bêne kuştin di eynî rojê de. Ev tiştê hanê tev. bi hev re hatin girêdan û bûne sebeba xelasiya gelê Xwedê. Gelo ev tiştê hanê ku çêbûn tev maqûl e sitfe? Maqûl e tev wilo bi sitfê çêbûn? Bi sitfê ev tiştê hanê tev wilo gihiştin hevdû? Tev wilo bêyî ku Xwedê tedexulê bike û bêyî ku Xwedê tiştekî bike ev tiştê hanê tev çêbûn? Helbet wexta ku em pê bifikirin hinekê bêjin yê bê erê rast e bi sitfê wilo çêbû. Kitêba pîroz me dielimêne dibêje ev tiştê henê ti carî bi sitfê çênabin. Yanî xelasiya şe'bê Xwedê ji vê feremana hanê ti carî bi sitfê çênebû. Xwedê ne tenê bi navgîniya mucîzata kar dike. Xwedê bi navgîniya wan rewşê xerab, bi navgîniya êşekên te, bi navgîniya wan rewşê ê gelekî zor tu tê de derbas dibê Xwedê biriya wan re dişuxile. Xwedê wan teva digihînê hevdu ji bo ku ji te re planeke hêja çêbike û te ji rewşê te yê xerab xilas bike. Bala xwe bid Bûlis çi dibêje? Bûlis dibêje dibê hemû tişt bi hev re ji xêrê re digihên hev, ji kê re? Ji bo wanê ku ji Xwedê hez dikin. Bûlis nabêje her tişt rind in lê dibêje her tişt bi hev re. Ji xêrê re çêdibin. Yanî çi? Yanî dixwaze ji me re bêjî heta ew rewşê xerabî ku tu tê de derbas dibî, êşekên te, nalînên te, Xwedê wan teva bi kar tînî ji bo ku daxwaziya xwe di heyata te de bi cî bînî. Madam te xwe çekiriye wî, madam te xwe bi wî ve girê daye, madam te baweriya xwe bi wî aniye, madam te gotiye Xwedan tu Xwedayê min î, wek ku gavka din me Di termîma de digot, Madam tu dibê Xwedan ez ê te me û tu ê min î, naxwe Xwedê her tiştê ku li derdora te çêdibe ji bo daxwaziya xwe di heyata te de bi cî bîne, ji bo te çêdike. Em tev çima sêrimê me, em çima îro li vê derê ne? Bi sebeba şerê ku li Sûriyê çêbû. Sêrimê me li vê derê ne bi sebeba wî şerê. Wela em di malê xwe de bûn, di karê xwe de bûn, di her tiştê xwe de bûn. Sêrimê we wilo bû. Em gihan vê derê, Xwedê ew rewşa xerab ya ku li wir çêbû qulupand, em gihiştin vê derê, Xwedê em kirin hembêza xwe de, me dengê wî bîst, me qebûl kir û em bûn zarokê wî. Bi vî rengê û jiyana herheyî ket nav destê me de bû ama. Mumkin e jiyana çend rojekî me ji dest xwe winda kir lê jiyana herheyî bû ê me. Ji ber vê ye her tişt bi hev re ji xêrê re çêdibin ji bo wanê ku ji Xweda hez dikin. Fikrek heye di kitêba pîroz de, ew fikrê hanî jî gereke di serê me de bê, ino Xwedê ne dinya xuliqand û ji dev dinyayê berda çawa derbas bê bera derbas bê. Çawa herê bera herê. Wek kesekî eceleke xwe çêkir û berda hema herê ku derê bera herê. Xwedê dinya ne bi vî rengî xuliqand. Xwedê dinya xuliqand Çêkir û wê diparêzê û her tiştê ku tê de çêdibe ew dajoyê ber bi daxwaziya xwe ve, ber bi daxwaziya xwe ya ya rind ve. Xwedê ber bi wir ve da her tiştî dajoye. Xebatkarekî got, Ne her tişt bi sidfe çêdibe, lê belê her tişt di bin serweriya Xwedê de çêdibe. Yanî em karin bêjin bi vî rengê hanê her tiştê di dinyayê de çêdibe, Xwedê bi rengekî Xwedê zanê çi çêdibe û Xwedê gotiye erê ji her tiştê ku çêdibe re rind lê xerab. Bes ne Xwedê negotiye mirovê xerab her xerabiyê bike. Xwedê rê dayê de dibêjê de tu hur î, tu karê bikê, tu dikarê rindiyê bikê, tu dikarê xerabiyê bikê. Lê tiştê tu bikê netîca wê na tê rakê. Netîca wê ji te tê xwestin. Tu nikarî barê xwe çekê ser kesekî din. Yê ji te bê xwestin. Ji ber vê ya her tiştê tê bikê, rind bê xerab bê netîca wê ne tê bi xwe rakê. Ev tiştê hanê dihêlê ku ne eno em ji Xwedê dûr bikevin lê em bêtir sîqeta xwe bi Xwedê girê bidin. Eno heyata me ne di bin rewşê xerabî ku derdora me de çêdibê. Heyata me di bin serweriya Xwedê de ye. Di nav destê Xwedê de ye. Li eno Me xwe çekiriye wî, em bûne ê wî û ew ê me ye. Naxwe heyata me di nav destî wî de ye. Her tişt ê ku di tariyê de, wexta ku Xwedê di tarî, Xwedê di tariyê de dişuxulê, bêtir ji wexta ku dişuxulê û tu wî dibînê an jî tu destê wî dibînî di ne di tariyê de yanî di cihê nedîtî de. Yanî Xwedê wexta ku ji bo te kar dike û tu wî nabînî bêtir kar dike ji ino wexta kar bike û tu destê wî bibînî. An tu zanîbî ino ev tiştê hene Xwedê wilo kir. Her tişt tê zanîbî ino Xwedê wilo kir lê ew tiştê ku Xwedê kirin û te nedidît piştî gelek rojan tê ji nû ve re fêhm bike. Piştî biqedê tê ji nû ve re fêhm bike ev tiştê hanê Xwedê bi min re kir. Çîroka jinekê heye, jinek di Herba Alemî ya di diya de mêrê wê mir û piştî çend mehekî lawê wê jî mir. Pir giriya, pir li mê kir, pir ji Xwedê xwest ya Xwedan ji min re bêje çima ev tiştê hene di heyata min de çêdibin, lê pê hesiya ku Xwedê ji dev wê berdaye. Piştî çend salekî ev jina hanê xizmeta kê kir? Xizmeta jinebiya û sêwiya. Xizmeta jinebî û sêwiya dikir. Piştî demekê ji xizmeta wêna dawî de çi got? Nivîsan timî digot ev gotina hanê. Digot, Dema ku min ji Xwedê dixwest ji me re bêjê çima ev tişt di heyata min de çêbûn û çima ez wilo bi tenê mam, mêrê min mir, piştî wê bi çend mehekî lawê min jî mir, çima ev rewşê xerab di heyata min de çêbûn? Xwedê bersîva min neda. Lê piştî ku min li paş xwe nerî û min dî bê min çiqas tişt kirine bi destê Xwedê min fêm kir ku di wî wextî tevî de Xwedê bi min re bû û Xwedê bi min re kar dikir bes min wî nedidît. Ê me jî pir cara Xwedê bi me re ye, Xwedê bi me re kar dike, ji bo me kar dike lê em destê Xwedê nabînin. Eyn ev e tiştê ê ku bi Yûsif re çêbû. Yûsif fêm nekir çima ket bîrê de. Birayê wî avêtin bîrê. Yûsif fêm nekir çima gelek sala bindest ma. Fêm nekir çima gelek sala di zindanê de ma. Yûsif ev tiştê hanê fêm nekirin lê di dawiyê de çi gote birayên xwe? Got we ji min re we ji min re şer xwest. Daxwaziya we ji min re xerabî bû. Lê daxwaziya Xwedê ku ji wê xerabiyê xêrê çêbike. Û em tev dizanin çîroka Yûsif. Yûsif ew bû ew kesê ê ku bû sebeba yanî mîna mîna Mesîh bû sebeba xelasiya gelek mirovan di dinyayê de. Bû sebeba xelasiya gelek mirovan di dinyayê de piştî piştî birçîbûneke gelekî mezin Ziwahiyek heft sal derbas bû, Yûsif ew ziwahiya hanê îstixlal kir û hişt ku ew şabê hanê ê gelek mirov di dinyayê de ji mirinê xelas bibin. Baweriya rastî nasekinê li ser tiştê ku em dibînin, lê li ser ê ku em dizanin. Ne li ser tiştê ê ku li ber çavê me çêdibin, lê li ser tiştê ê ku em fêm dikin. Em em kes ne hatine xulqandin, em hez dikin her tiştî her tişt diyar bê, wadih bê li ber çavê me. Em dixwazin fêm bikin çima ev tişt çêdibe. Tiştê ku bi heyata me de çêdibe. Em dixwazin zanîbin ev çîrokê kengî temam bibe. Em dixwazin zanîbin çawa Xwedê vê mişkila hanê hel bike. Em dixwazin zanîbin ya Xwedan çima ev çêbû. Yê kengî temam bibe, xelas bibe. Çawa tê vê mişkila hanê tê hel bike. Lê tu carî Xwedê an jî pir cara Xwedê plana xwe bi temamî nadê me lê xwe didê me. Xwe dike nav destê me de. Dixwaze ku em bibin ê wî, em wî fêm bikin. Ji ber vêya Bûlis çi dibêje? Bûlis dibêje bawerî em em ne bi baweriyê dijîn. Em bi em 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 ne bi tiştê ê ku tê dîtin dijîn. Em bi baweriyê dijîn û bawerî çi ye? Bawerî ê ku em nabînin. El-îman huwa el-îqam bi umûr la tura. Tiştê ê ku em nabînin, em bi wê baweriyê heyata xwe derbas dikin. Bawerî yanî em bêjin rewşa li derdora me çêdibe em ji devê berdin, em îhtîmamê pê nekin? Na. Êşeka ku em tê de derbas dibin em lê nenerin? Na. Bawerî ne ew e. Bawerî ew e ino tu Sîqeta xwe bi wî şexsî bênê, ew şexsê hanê ê ku tu dizanî ino dikarê te ji wê rewşa te xelas bikê. Tu dizanî, tu nizanî çawa, lê tu dizanî ew ê çêbikê ji ber ku ji te hez dikê. Tu dizanî tu di nav destê xwedayekî de yî, tu carî ji dev te bernadê. Ev xwedayê hanê, xwedayê ê ku xwe ji bo te can fida kir. Bawerî ew e wexta ku tu Ne di sîqeta xwe bi Xwedê tênê li eno tu dizanê Xwedê dizanê dawî çawa ye. Dizanê netîce çi ye. Di sîqeta xwe bi Xwedê nayênê ji ber vî tiştî. Lê di sîqeta xwe bi Xwedê tînê li eno tu wî wî nas dikê. Tu dizanê ji te hez dikê û dizanê xêr ji bo te çi ye û dikarê xêrê ji te re bikê. Ji ber vêya di sîqeta xwe bi wî tînê. Ev e bawerî. Ê me jî mirov nî em berê. Nek mesîhî bûn, em mirov nî. Pir koçberî di nav me de çêbûye, pir fereman di heqê me de hatine kirin. Em miletekî ku di rewşine gelekî xerab de derbas bûne, em miletekî gelek salê me em li benda welatekî xwe ne, em miletekî bi vî rengê hanê ne ji ber vê ya em bi hewceyî ku baweriya me hebe lê bi vî mefhûmê hanê. Bi vî mefhûmê hanê ê ku aniha Xwedê dike nav destê me de. Eno her tiştê ku çêdibe mumkin e em ana fêm nakin lê em bawer dikin Xwedayê me emîn e, ji bo me emîn e. Xwedê ji bo me emîn e, Xwedê ji me hez dike. Xwedê ji bo me karekî dike. Planeke gelekî hêja li ba Xwedê heye ji bo me. Delîla herî mezin Ya ku didê xuyakirin ino Xwedê heta ku em wî nabînin kar dike, xaça Mesîh e. Bala xwe bidin xaça Mesîh, dema ku şagirtên Mesîh li xaçê dinerîn, ewa çi didît? Têkçûnek didîtin, hezînê didîtin. Wexta ku li xaçê dinerîn, dawî didîtin. Ev e dawiya çîroka me. Dawiya çîroka Mesîh ev e. Di wir de didîtin di xaçê de Xewnên wan bela bûn. Tiştek ji wan îda nema çêdibin. Xewnê ê ku kiribûn serê xwe de. Lê di wî wextê hanê de ezman planeke gelekî hêja ji bo xelasiya mirovan çêdikir. Dema ku dinya didît ino çîroka Mesîh temam bû, qediya, di wî wextê hanê de Xwedê tiştekî gelekî hêja, planeke gelekî hêja, xelasiyeke gelekî hêja ji bo dinyayê tevî amade dikir. Xaç ew bi xwe di bin serweriya Xwedê de bû. Heta bi xaçê. Bala xwe bide bala xwe bide li ser xaçê çi çêbû. Li ser xaçê Mesîh mir. Xwedê ew mirina ku li ser xaçê çêbû hişt ku bibe vejîn, qiyamê. Wexta ku ew tiştê hanê li ser xaçê kir. Vejîn ji mirinê çêkir. Ma maqûl e Xwedê nikare wê rewşa te yî xerab biguherînê û ji te re bike bereket? Çiqas rewşa te xerab bê, yê ne li dereca mirinê bê. Xwedê ew ew mirina ku li ser xaçê çêbû, guhert û hişt ku bibe vejîn, hişt ku bibe qiyamê. Xwedê tu carî destê wî na nekine ku rewşa te yê xerab biguherînê û bike xêr û bereket. Wekû îro mirovin hene pir li me dikin û tiştek nayê guhertin. Wekû mirovin hene Ji bo tiştekî gelek sala, gelek meha li me kirin û nehat guhertin. Dua dikin, pirs dikin ji Xwedê li bendî bersîvekê ne û ew bersîva hanê nayê. Ti carî nefikire eno Xwedê te ji bîra kiriye, Xwedê te îhmal kiriye, Xwedê te nabînê, Xwedê guh nadê te. Xwedê li bend Xwedê te dengê te dibîsê, Xwedê ji bo te karekî dike ana tu fêhm nakî. Lê piştî demekê di wextê wê de tê li paş xwe binerê û tê bibînê Xweda di her gavê de, di her lehzê de Xwedê bi te re bû. Xwedê ji bo te kar dikir. Xwedê ti carî ji dev te berneda. Xwedê bi te re bû heta di wî wextê ê ku te tê de wî fêm nedikir.